Li ser seredana doh ya Serokwezîrên Tirkiyeyê Ehmed Davutoglu ji bo gundê Aşimê yê devera Kobanê ya Rojavayê Kurdistanê, Kantona Kobanê ya ku ji aliyê PYD û hevalbendên wê ve hatiye ragihandin, dibêje ew tiştekî nabêjin da ku peywendiyên wan bi Tirkiyê re baş bimînin, lê rejîma Sûriye û Îran vê seredanê şermezar dikin û dibêje derbaskirina serokwezîrên Tirkiyê ji xaka Sûriyê re binpêkirineke ji yasaya navdewletî û serweriya Sûriyê re. Serokwezîrên Tirkiyê Ehmed Davutoglu duh derbasî gundê Aşimê yê Rojavayê Kurdistanê bû û çû ser gora Silêman Şah. Û li ser vê seredanê jî Omer Elûş şîwermendê Desteya Derve ya Kantona Kobanê ya ku PYD û hevalbendên wê ragihandine ji ragihandinê re dibêje ne ew û ne jî hikûmeta Sûriyê dikare tiştekî li hember seredana Davutoglu bikin û eger hikûmeta Sûriyê vê seredanê wekû derbaskirinekê dibîne bila rê li pêşiyê bigire û ew wekû hikûmeta Sûriyê li vê seredanê nanerin û got seredana Oxlo tenê seredaneke protokolî bû û ew naxwazin peywendiyên xwe bi Tirkiyê re têk bidin. Ji aliyekî din ve cîgirê Serokê Wezîrê Rejîma Sûriyê Fêsal El Miqdad ragihand ku hatina Serokwezîrên Tirkiyê Ehmed Davutoglu ji bo nav xaka Sûriyê bi şîweyekî neyasayî binpêkirineke ji yasaya navdewletî û serweriya Sûriyê re. El Miqdad di hevpeyvîneke televîzyonî de ku ji aliyê ajansa fermî ya wî welatî Sana hatiye belavkirin, Dibêje ku hikûmeta Tirkiyeyê jêdera sereke ye ya terorê li Sûriyê û piştgiriya wê dike bi taybet rêxistina DAIŞ û Eniya El Nusra. El Miqdad derbasbûna Oxlo bi şikestina rêxistinên terorî yên ku Tirkiye piştgiriya wan dike li ser xaka Sûriyê li ser destê artêşa Sûriyê wesif kir û diyar kir ku ev kiryar binpêkirineke berçav ji serweriya Sûriyê herwiha biryar û yasayên navdewletî re. Ji aliyekî din ve Îranê jî seredana Oxlo gundê Aşimê yê Kobanê rexne kir û bi gaveke metirsîdar wesif kir. Berdevka bi navê Wezareta Derve ya Îranê Merdiya Efxem di daxuyaniyeke rojnamevanî de got, Ev tişta ku serokwezîrên Tirkiyê encam daye gaveke metirsîdar e û got, Divê rêz li yasayên navdewletî û serweriya dewletan werin kirin. Di 22 ê meha Sibata îsal serbazên Tirkiyê gora Silêman Şah bihaneya metirsiya şerê li gel DAIŞ ji nêzîkî çemê Feratê veguhestin navçeya Aşimê ya nêzîkî bajarê Kobanê û wekû yekemîn berpirsê Tirkî doh Serokwezîrên Tirkiyê Ahmed Davutoglu bê ku muletê ji partiya PYD û rejîma Sûriyê bixwaze seredana wê gorê kir.